Mehmûd Hebîb, fermandarê HSD, berdevkê Lîwa Eşşemal Eddemokratî ji Reqa li gel min e. Birêz El Hebîb bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim rewşa herêmê çi ye ew deverên bi taybetî ku dihatin toparankirin û helwesta HSD li hemberî wan toparanan dibe çi? Silav bo te û temaşevanên hêja. Min beşê yekem ji pirsê nebihîst eger mebesta te navçeyên Idlibê be yan jî yên Rojhilatê Firat li tenê ez vê yekê dixwazim diyar bibe. Mintiqa ne Şerqul Furat, Xerbul Furat behsa wê deverê dikim. Min bi cû bi taybetî derdora parêzgeha Idlibê. Bab meselen. Belê. Minbic weke bajar dikeve li jêr kontrola HSD û Rêveberiya Xweser. Li bajarê Bab serdestiyeke hevbeş di navbera grûpên ser bi Tirkiye û hêzên hikûmetê de heye û eger em ber bi Rojava ve herin em ê bigihêjin sînorên rêveberî yên parêzgeha Idlibê li navçeya ku hate armanckirin ku Qeredaş li wê derê hate armanckirin fermandeyê rêxistina Qaîdê li Sûriyê yan jî DAIŞ'ê wek em dibêjin êdî ew navçeya gundewarê bakurê Helebê rewş lê em dikarin bibêjin ku Gazinê ji gelek dijayetiyan ji aliyê grûpan dimîne û dike û nebûnek ji yasayê re heye, nebûnek ji nerîna siyasî re heye û weke dagîrkirineke tirkî li wê navçeyê jî heye bi hemû awayên siyasî, aborî û civakî. Lê li Idlibê rewş gelekî xirabtir e. Eger em li rewşa Idlibê temaşe bikin em ê bibînin ku li Idlibê weke tu dibêjî keça biçûk ji DAIŞ'ê re heye ku em ji wê re dibêjin Nusra yan jî weke dibêjin Tehrîr Şam ku wê navçeyê kontrol dike ji destpêka 2015 heta niha ev bû bêhtir ji nêzîkî heft salan ew navçe kontrol kiriye û hûn bibînin sawêr bikin ku çi wê bibe li wê navçeyê û kiryar û kiryarên rêxistinekê ku weke DAIŞ'ê ye. Baş e Fermandarê Lîwa El Şimal El Şerqiye Abu Omer El Idlibî li gel nûnerê Amerîka ji bo Sûriyê yanî Şimal Demokratî li gel nûnerê Amerîka ji bo Sûriyê civiya bû we bêhtir behsa çi kir bersiva wî çi bû? Belê, duh êvarê heval Ebû Omer Idlibî fermandeyê hin hêzên ku beşek in ji Hêzên Sûriyeya Demokratîk ku fermandeyê wê navçeyê ye ku li gel birêz Matthew Bêrl civiya. Ku nûnerê şandiyê taybet yê ji bo Sûriyê ye û axaftin û gotûbêjkirin derbarê awayê ku çawa wê Amerîka bikaribe herwiha hevpeymaniya navdewletî jî wê çawa bikaribin cidî bin di şerê terorê de û ji navbirina rêxistinên DAIŞ'ê û yên weke DAIŞ'ê û herwiha wê xaleke gelekî tund hebe li wê deverê ku ew jî navçeya Idlibê ye. Ku wan rêxistinan li xwe digire. Me du caran dît ku fermandeyê DAIŞ'ê li wê navçeyê hate kuştin. Yekem Ebûbekir Bexdadî bû, yê din jî Qeredaş bû weke nav lê tê kirin. Qureşî yan jî jê re dibêjin Qeredaş û pêwîst e civaka navdewletî gavên cidî bistîne ji bo şerê terorê bi awayekî kirdarî, praktîkî nabe ku teror li Rojhilatê Ferat yan li çi navçeyê ji cîhanê be ku şerê wê bê kirin û li Idlibê bimîne. Êdî ev ev bêserûberiyeke di pîvanên têkdana terorê de. Êdî heval Ebû Emar ev yek ji birêz Matthew Berle nîşan da û diyar kir Û em hêvî dikin ku ev nerîna me bigihêje Rêveberiya Amerîka ji bo ku gavên rasteqîne hebin ji bo ku çavkaniyên terorê zuha bikin û nehêlin û ji nav bibin. Êdî ew ew grûpên ku li Idlibê ne û ew. Ew şaneyên ku veşartîne li rojhilatê Ferat yan jî li çi navçeya Sûriyê be, eger em bixwazin ji vê vî barê giranî xirab rizgar bibin, pêwîst e ku em vê rêxistinê binbirr bikin û em bi tevayî dimîne kêşeya Heyet Tehrîr Şam ku gelek DAIŞ'iyên berê tê de endam in niha ka ku ew bi xwe heman bîroke û hizra DAIŞ'ê hildigire di vî warî de. Ji ber ku birêz Mehmûd Hebîb yanî Idlib li ser sînorê Efrînê ye. Ti planek ji bo Efrînê jî heye yanî Amerîkî planeke wan di warê eskerî de mebesta min. Ji bo Idlib û ji bo Efrînê heye yan na li gor tiştê ku hûn têgihîştine ji wî ji ji Matthew Pearl. نعم Belê, me daxwaz ji birêz Matthew kir ku planeke rizgarkirineke giştî hebe ji di Efrînê heta Idlibê û hemû ev navçe gelek grûpên îslamî lê hene, pêwîst e civaka navdewletî û bi serê wan de Amerîka jî ku wan grûpan ji nav bibe ji bo ku em bikaribin bigihêjin xala destpêkê. Derbarê çareserkirina hemû krîzên Sûriyê ku hene, lê di heman çarçoveyê de em dikarin bibêjin ku hêzên herêmî û yên navdewletî di vê yekê de nagihêjin xaleke hevbeş. Ez dibêjim bi wateya ku Amerîka pêwîst e ku bi rêya vîn û xwestekên Tirkî û Rûsî jî derbas bibe. Êdî hinek sazan û lihevkirin derbarê Sûriyê heye lê civaka navdewletî bi hemû pêkhateyên xwe Negihiştine ku wan krîzan çareser bikin derbarê Sûriyê. Ji ber vê yekê li ser vê bingehê Amerîka dimîne bi proseya jinavbirin û têkbirina grûpên tundrew li bakurê rojhilatê Sûriyê tenê li rojavayê Sûriyê dimîne bi rêya hin lêdanên tekateka ku encam dide li wan navçeyan ku hêj ew Proseyên giran ji bo ku ziyanê bigihîne qaîdeyê hê nehatine encamdan, lê hêj em negihiştine wan sozên rasteqîne ku bi rastî Amerîka yan civaka navdewletî cidî ne ji bo têkdan û jinavbirina wan grûpên tundrew bi awayekî giştî li beramber û li hember vê vîn û xwestekê jî kî radiweste. Bêhtir dewleta dagîrkarî ya Tirkiyê bi taybetî jî ew alîkariya lojestî, siyasî û serbazî û îstixbaratî dide wan grûpên tundrew. Ne tenê Tirkiyê jî lê belê Qeter jî heye û rêzek ji dewletan hene yên ku hinek ajandayên xwe li ser xaka Sûriyê cîbicî dikin wek ku sûda wan ji vê milmilaniya ku li ser xaka Sûriyê heye. Werdigirin. Birêz Hebîb li Idlibê têne kuştin ji aliyê Amerîkiyan ve. Her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk HSD jî gelekî alîkarî kirine. Joe Biden jî got cara berê jî alîkarî kirin dema ku Bexdadî kuştin. Hejmareke zêde ya çekdarên DAIŞ'ê li parêzgeha Idlibê hene. Meselen ji deverên Rojhilatê Furatê reviyabin Rojavayê Furatê li Idlibê bi cî bûbin. Belê ez ê nexşeyekê derbarê dabeşkirina pêkhateyên ku ji hemû cîhanê li Idlibê bi cih bûne li gundewarê bakurê rojavayê ku hevsînorî sînorê Tirkiyê ye hejmarek ji gundên wê derê hene li Cisr Şixûr bêhtir ji 30,000 çekdarên Îgor û Tirkmen û Ozbekî û gelek regezên din hene li wê derê ku xelkên wan nişteciyên wan gundan koçber bûne û ji wan jî pêkhateyên Krîstiyan, Dirzî û gelek pêkhate li wê derê neçar bûn koçber bûn û ew kesên biyanî çekdar li cihên wan bi cih bûn û niha li wê navçeyê bi awayekî ewle bi cih bûne. Nêzîkî 100% ji parêzgeha Idlibê dike. Li bajarê Idlib û li gundewarê dinê Idlibê jî çiyayê Zawiyê û navçeya Erîha heta bigihêje sînorê rojhilatê parêzgeha Helebê ev ev navçe gelekî tijî ye ji kesên biyanî ku li wan navçeyan bi cih bûne û siyasetên Tirkiyê bi rê ve dibin. Ji ber vê yekê jî em dikarin bibêjin ji bo temaşevanên hêja ku ji 2012 ve me şerê terorê li Idlibê kir. Di dema destpêka derketin û rûdana rêxistinên tundrew li wê navçeyê ku berî ku dest bi wê têkdana ku li aliyê din ji Sûriyê bike û serê xelkê jê bike û serjêkirinê bike û kuştinê bike, me şerê wan grûpan kir û me ji parêzgeha Idlibê berra wan da. Lê di vê demê de Ebû Hemed El Cewlanî, Ebû Mihemed El Cewlanî, rêxistina Cebhet Nusra ku fermandeyê wê ye, ragihand ku çi kesê ku ji DAIŞ'ê bê cem wî têkeve nav rêzên wî êdî wê têkeve ewlehiyekê. Êdî wê demê bi sedan kesên ku ev xwesteka Mihemed El Cewlanî bi cih anîn. Her wiha li navçeya Mertala Firat jî li aliyê Rojhilat û Dema ku rêxistina DAIŞ'ê jî ku ew bi xwe ragihand ku ew berpirs e di ber DAIŞ'iyên li Rojavayê Furat jî êdî ev yek bû piştgirî ji rêxistina DAIŞ'ê û endamên DAIŞ'ê ku tevlî vê rêxistinê bibin. Ji ber vê yekê DAIŞ li navçeya Rojavayê Ferat gelek şaneyên veşartî hiştin ku Ebû Bekir el Bexdadî ew li xwe girtibûn û cihekî ewle bû ji Qureşî û ji kesên din re. Mehmûd Hebîb. Fermandarê Hesedê, berdevkê Lîwaa Eşşemal Edemokratî ji Reqayê mêvanê min bû. Zor zor spas.